Alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan va dinya Xwedê Tealan çêkirî pê me tê de ka kî rindê dike kî xerabê dike. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de dibî Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Me va dinya çêkir, mirin çêkir. Bê ka kî rindê dike, kî xerabê dike. Xwedê Teala di ayeteke dinê dibêje, Ve hedeynahun necdeyn, Me di rê dane însanan, rê rindî û rê xerabî û me çav danêkî û me hiş danêkî, me got ji xwe re çê bike. Dixwazî rindiya xwe bike, dixwazî xerabiya xwe bike, Wê hesa bi te re bibe rê qiyametê. Gelê misilmanan çiqas va dinyayê de çetinî hebe û çiqas di vê dinê de zorbûn hebe wê derbas bê herê. Ema wê dinê ku Xwedê nekirî cî însiyên cehenime bê, cî însiyên di êr de bê, xelasbûn tune gelê misilmanan. Va dinya Xwedê Tealan çêkirî ino pê de îxtîbar hebe. Tê de însên derbas be çetinbûnê, zorbûnê di tiştan re derbas be heka va ebdî min sebir dike lê sebir nake. Îmanê xwe ji tonî Xwedê Teala va tişta gelê misilmanan gît dinê de dibê la rahete fî dunya di dinê de rehetî tune. Di dinê de çi karî dikî bike niha hesab tune. Ema li wê dinê hesab heye. Li vê dinê xerabê bike, rindî bike ne ceza hê ne hesab hê. Ema li wê dinê hesab hê gelê misilmanan. Li vê dinê çiqas ku zemanek ser re te re derbas bê, çiqas çetinî hebe wê derbas bê her rê. Ema Xwedê Tealan hifze me bike ku li wê dinê tu di êr de bî, xelasbûna te tune heta ku Xwedê Tealan rehm dike. Xwedê Tealan hifze me bike di Quranê de tiştine me re dibêjin, ayete me re dibêjin. Ew ayetê Xwedê Tealan însan top kê, winê ber hev di. Binên ehlî cehenimê çi dixwazin, ji Rebbî xwe çi dixwazin? Umniyetê wan çi ye? Xwestekê wan çi ye? Çi ji Rebbî xwe dixwazin? Hînga em li vê dinê sax in, em va ayetê Xwedê Tealan bibîsin. Xwedê Tealan dibî Efela yetedebberûne el-Qur'ane em ala qulûbin eqfaluha. Ma qe Qur'anê de tedebbur nakin, pê de nafikirin. Yanî pê va ayetê Xwedê Tealan de tişkî ka Xwedê Tealan mesajê Xwedê Tealan çi bi me re dibêje? Çi ke li wê dinê çêbibe? Çi me re bêje Xwedê Tealan serê însan herê huzûrê Xwedê Tealan nêv destê Xwedê Tealan de bisekinê gelê misilmanan. Xwedê Tealan dibê wextê ku însên gişkî tînê erdê Eresatê ke hesê bi însê re bike Xwedê Tealan di Quranê dibêje we enzirhum yewmel hesrati iz qudiyel emr. Yewmel hesra ey rê qiyametê. Wan re bêje wextê me mirin rabana wan kir bînê beranekî û me şer jê kir me got ya ehlel cenneh ê cinetê têda bin derketina we tune û wê dinê jî mirin tune. Ya ehlê cehenimê Xwedê cehenimê de têda bin derketina we tune û mirin jî tune. Ehlî cehenimê Xwedê Tealan hifze me bike warê cehenimê dûre mexê. Çi ji Rebbê xwe dixwazin rê qiyametê gelê misilmanan? Dibêjin, Qalû Rabbena Exricna minha fe in udna fe inna zalimûn. Rebbê xwe re dibêjin, Rebbê me, me ji vî arî derxe, me vegerîne dinyayê, ku heger me karê xwe yî berê kir, me xerabî kir. We çay me zilm nefsê xwe kir em layîqe vî arî ne ya Rabbî. Bes Xwedê Teala dibêje vegera we li dunyayê tune. Le'no hûn vegerine dunyayê hûn ê tîza karê xwe yî berê bikine gelê misilmanan. Xwedê Teala Elîm e Hekîm e. Zane ku însan vegerê Wê xerabiya xwe berê bikê. Wextê tu li berê dinyayê bû Xwedê Tealan rê rabana te kir. Tu li dinyayê bû hesab bi te re nadibû. Bînê ku meselê mê kurmancî dibê çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir û. Tu rindî bikî tu rindî ji xwe re dikî. Tu xerabî bikî tu xerabî ji xwe re dikî. Li wê dinê tî loma li nefsî xwe bikî. Xwedê jî me re dibêje di Quranê Ezîm de, Me we qe Quranê de nafikirin. Hûn qe tişkî va ayetê Xwedê Teala binê Xwedê çi ji we re dixwaze? Xwedê Teala çi bi we re gotî? Hûn vê ayetê Xwedê Teala tefsîrî wê, menî wê de nafikirin. Hûn qe nabîsin. Xwedê Teala dibî ehlî cehennemê dibêjin, Ya Rabbî me vegerine dinyayê. Em rindiyakê bikin, em nimiyakê bikin, em rûciyakê bigirin, em qurfan îbadê te nakin, em qurfan û dalxan bi însanê nimê dikin em nakin, tobe ya Rabbî em e vegerin rindê bikin. Xwedê Teala wî vegera we tune. Fe in udne fe inna zalimun. Yarî me vegerîne, got heger me xerabî tîza kir ya Reb got çay em e zalim in me zilm li nefsê xwe kir. Xwedê Teala dibê ixse'u fîha we la tukellimun. Şûrê mekin ker bin. Di vî arî de bin. We bi serî xwe kir. We çira xerabî dikir? Min rê dabû we, rabana we kir heqî û neheqî, rindî û xerabî, min hiş dawine serî we, we qe nizamû va riya heye. Got heger we hesabî vê rê bikira we karî xerab nadikir. Erê wellah, got heger însan Hesabî rê qiyametê bikê. Zanibe eno kê li qiyametê nêv destê Xwedê Teala de bisekinê. Hesabî ku çi xerabî kirî kê pê re bikê, karê xerab însan nake gelê misilmanan. Me got ayetê Xwedê Teala sê çar ciyan de ehlî cehennemê tişt ne Rebbî xwe dixwazin. Yekê dibê ya Rebbî tu me derxe Xwedê Teala dibê derketina we tune. Dibê ya Rebbî me derxe. Em e vegerê dinyayê rindê bikin Xwedê Teala di vê derketina we tune. Ê dinê hîca ji melaîkê Xwedê Tealan dixwazin. Ji Malik ew yî hûn li ber cehenimê Xwedê Tealan hifze me bikê. Dibêjin Ya Malik liyeqdî aleyna Rabbuk. Ya Malik Xwedê xwe re bêje. Bira rihî me kaş ke em damîşe vî ezabî nabin. Ya Malik bi Xwedêyê xwe re bêje îne em damîşe vî ezabî nabin bira rihî me kaş ke. Dibê Malik cewabê li wan ve nagernê 2000 salî li wan ve digere dibê înnekum makîthûn kê hûn têda bine. Va cezayê Emelê wê ye. Gor emelê we hate derrê we gelê misilmanan. Arî cehenimê arekî germ e. Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan re digot mizgînê cenetê û cehenime we re digot pêva dila hişar bibe. Însan jî gişkî gerek e dûm bêje rehmê Xwedê Tealan bêje û qala cennet û cehennemê bike û qala qebrê bike pê emelê xweş bike însan. Însan dûm di xefletê de. Însan dûm mihtac e ku yek hevalekî rind şîretekê li îsên bike îsên hişar bike. Di ku ayetê dinê de Dibê Xwedê Teala dibê eshabun nar we nada eshabun nari eshabel cenne. Ehlî cehennemê bana ehlî cennetê dikin Xwedê Teala me ji ehlî cennetê bikê. Û arê cehennemê jî dure mexê. Wan re dibêjin en efîdu aleyna minel ma. Hinek av ser me de berdin. Ew ku rizqî Xwedê Teala dayî we bi me din. Hindirî me dişewitê di vî arî de. Dibê ehlî cenetê li wan vedigerînê Xwedê Teala va tişta li we heram kirî. Çira we dalga bi ayetê Xwedê Tealan dikir? Çira we dinî xwe qolayî pê digirt? Çira we din kiribû binî lîskê? Çira we dalga bi însanî mu'min dikir? Çira we dalga bi Quranê dikir? Çira we qurf bi ayetê Xwedê Tealan dikir? Însanî zalim e. Kî çax zalim e? Wê çaxê ku davê ayetê Xwedê Teala. Wê çaxê ku qurfan bi dînê Xwedê Teala dike. Wê çaxê ku qurfan bi sinnetê Pêxember dike aleyhî selatu weselam. Wê çaxê ku davî însanî mu'min Xwedê Teala cezayê wî jê re hazir kiriye. Gelê misilmanan Va şîretana em dibêjin. Va tiştana ehlî cehennemê dibêjin û rê qiyametê jî wellahî we bîllahî bi nêvî Xwedêyî şirîn bê Xwedê Teala kelamê xwe heq e em e vî tiştîgî bibîsine gelê misilmanan. Wextê ku dibêjin Ya Rabbî me vegerine dinyayê em e bibîsin wê werga bêjine. Wextê ku bêjin di cehennemê de ya Rebbî îdna em sebir nakin, me bikuje, kuştin jî mirin jî tune. Wextê bêjin bê hinek av jî medin, hindirî me dişewitê tune. Le'nû we bi serî xwe kir, we xerabî dikir, we qurf dikirin, we dalxe dikirin, we nimî înkar dikir, we nimî nadikir, we rûjî nadigirt, We digot ma kê wê dinê dîye bi çavê xwe? We kê cinnet û cehennime dîye? Guhtê Xwedê Tealan jî cinnet û cehennime ravana we kir, wê çavê we serî we de bisekine, wê bê ya Rebî me dî heq e, me vegere dinyayê bes vegera we li dinyayê nema. Hînga însanî li vê dinyayê gelê misilmanan Hesabî axireta xwe bike. Hesabî wê rê ku nêv destê Xwedê Teala neke bisekinê, Xwedê bi me re bêje ebdê min. Me yek yek bane meke gelê misilmanan. Tek tekê bane meke. Nêvî me bêje filan kes were, here melaîkete bibine huzûrî Xwedê Teala. Tercûme, tercûman mabênê te û Xwedê Teala de tune. Tu Xwedê tenê ye, kê Xwedê ji te re bêje, Ebdê min, va deftera te. Bixwin, xerabiya te kirî, nerindiya te kirî gî tê de yazmiş kirî. Ê ebdê min tiştek min zêde ser te yazmiş kirî? Na ya Rabbî haşe, tu tiştekî zêde yazmiş nakî ya Rabbî. Bînî kemî rakê, kemîrê ku ser te de, herekatê te çi te kirî gî Qey dikê rûha bê yek ji te re derxê, dibê binê vî vê gîl pêş çavê te, tu wa çê, wa hatê, te va kara kirî, te va kirî, tu nikanî înkar bikî le'no tu bi çavê xwe dibînî te çi kirî. Li wê dinê ji wê Xwedê Teala gîwnê pêş çavê tê. Şûrê te kirî, Emelê te kirî, karî te kirî, gil pêş çavê te dixewinê, ebdê min va tî ne tî ez im ya Rebbî, tu nikanî înkar bikî gelê misilmanan. Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Xwedê Teala dê me mirin çêkir û heyat çêkir. Dunya, mirin kire berî dunyayê, le'no mirin tu kê bimirî Ema a bimîne axret e û axretê jî mirin tune gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me hişar bikê. Me ser riya heq şaş nekê. Me bikê însanê ew ê ku kelamê Xwedê Tealan, ew ê ku Quranê dibîsin, pê tesîr dibin, li pê darin me ji wan bikê înşaellah. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş nekê. Gelek însan hene tiştî xêrê hez dikin. Gelek însan hene çi ji dest wan derdikeve dikin, vîdeo bela dikin. Însan gişkî dibê ummî bê, nizan bê. Hedîsê pêxember û Quranê tefsîrê wê nizanê. Bes ku te tefsîrê Quranê bihîst, te we'zek bihîst, te şîretek bihîst, te tiştekî Quranê dî, bela ke. Di Facebook de, TikTokê de, di gî derê de bela ke belkî yek bibîsê, pê tesîr bibê, tobe bikê ecir ji wî însanî re ku îhanî bela kiriye gelê misilmanan. Divê kun da'iyen lil xeyr. Ti delîlê xêrê be. Ti dûn tiştê rind bela ke. Ti nizanî di kurda yek rê rast e wî vîdeoyî te bela kirî ti dibî sebeb. Ti dibî wî ecrî distînî ew ebdî ku Quranê sebê xatirî wî vîdeoyî te bela kiribê dibê. Ew we'zê te Quranê bela kiribê dibî sê. Pê emelekî xêrê dikê ew xêra dikevê mîzînê te jî rê qiyametê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kun miftahen lil xeyr, kilîtê xêrê be û mixlaqen lî şer, wetê ku tu qapê kilîtkî kilît ke, qapî şer kilît ke, tiştê nerind kilît ke, bira bela nebe, tiştê xêrê bela ke, pê Xwedê Teala li ezmana ji me hez bike. Însanî ku rê xêrê de dare, Çi xêr bê wê bela kê, çi kelamê Xwedê bê, şûrê Xwedê bê, Quran bê, ew sinnet bê, ew we'zeke xêrê bê, bela dikê li gî derê pê Xwedê Teala di mîzînî hesenatê wî kevê gelê misilmanan. Em e gî herin, em e gî bimrine. Kes li vê dinyayê namînê bes va vîdeoyê ku em bela dikin heta ku em ed qebrê xwe de bin bi îzna Xwedê Tealan. Xwedê Tealan îxlasê nesîbê me kê ino ku însan sebî xwatirî Xwedê bikê dî di qebrê xwe de yî ew vîdeoyê te bela kirî kilê guhdarî kê siwabê xwe digê te gelê misilmanan. Ema ku te nerindî bela kiribê, xerabî bela kiribê her ku yek bibîsê, her ku yek bibîsê ew gule wî tiştî kê di wî tiştî xerab kê wê cezayê te di qebrê te de tegê gelê misilmanan. Bi kurmancî dibî çê kir û xwe kir û xerab kir û bi xwe kir û. Heger tu çê dixwazî tê çê bikî. Ku tu xerab dikî tu ji xwe re xerab dikî gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê dibî În ehsentum ehsentum li enfusikum we în ese'tum fe aleyha ku heger we rindî kir we ji xwe re kir nefsê xwe xelas dikine we xerabî jî kir û xerabê tîza ji nefsê xwe re dikine. Fe ya Rabbî me însanê xêrê ke. Ya Rabbî bîna ku Hebîbê te gotî em însanê rê xêrê bin. Kilîta xêrê bin. Ne kilîta nerindê bin ya Rabbî. Û ya Rabbî tu vî emelê ji me qebûl bike. Roja qiyametê ji me qebûl bike. Îxlasê nesîbê me ke û me û vê cumata hazir rehmê bike. Gunê me af û mexfîret bike. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin. Wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.